Ji bernama Çanda Dayikê dema xweş bê temaşevanê hêja û delal, em îro mêvanê gundê Ebû Hicêr in. Gundê Ebû Hicêr ji xwe girêdayî navçeya Tirbespiyê ye. Em îro em ê derbasî vî gundî bibin. Gundê Ebû Hicêr ji xwe koka gund destpêkê de pêkhatiyê Ereb hatine vî gundî û li vî gundî jî mane û heta roja me ya îro jî ji eşîra Cibûra di gund de ne. Eme di kêleka wa de jî dayikê me yê Kurd jî hene û hem dayikê me yê pêkhatiyê Ereb jî. Em ê niha derbasî gund bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve nas bikin. Têkiliya di navbera dayikê me yê Kurd û dayikê me yê Ereb de em ê niha Bi wa re hem nîqaş jî bikin, hem jî em ê xelekê xwe bi war çêbikin û hem jî em ê radestî temaşevanê xwe bikin. Em dibêjin benda me bin, em ê niha derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehla û sehla Çawa yî tu baş î? Baş im yadê Xwedê dîn û menî bidê te. Wê tu sax bê yadê. Yadê dikaribê navê xwe bidê naskirin? Wele navê min Xaliya ye. Xaliya Yûsif Xilêfa. Ser çavê min yadê. Çavê te neyşin keça em. Yadê ez bêjim tu pê tu ji mukewnê erebî jî. A wela ez bi eslê xwe ereb im keça em bes ev sê vavka min nav wa de ne. Ser çavê min yadê. Aha kura amê min e û min kura amê xwe kiriye. Erê. Ah ji min ne te dî kura amê min e min kura amê xwe kiriye. Çend zarokê te ne yadê? Bi Xwedê çi pênc keçikê min in û du lavkê min in keça. Xwedê emrê ya dirêj Ê bike. te jî. Em dixwazin heme behsa Wexta tu hatî vî gundî, ji xwe tu li gund jî ez bêjim tu çêbû. Bi Xwedê keça me di gund de çêbû, min di gund de mêr kiriye heta îro. Hinekî ji me re behs kê dibênê ser ziman. Ê bi Xwedê keça me serberê yanî. Heme çi bi ter çêbû bê yanî Xwedê weke keça me gund û berê dayikeke bû, di gund de. kehrebe nebû, bi Xwedê nanê tenûrê bû, bi Xwedê doştina pêz bû, pûş bû, qirş bûn, Ava digot kêşeya yanî dewla bû em diçûn. Yanî me bi dena tanî, yanî me bi cêra, bi teneka me ava xwe tanî û em dihatin mal. Bi xwedê dûr bû, misafetek bû me Xwe ji tanî. ku derê av tanî vî gund? Bi xwedê ji wê bîra bi pêşiya gund ber çem. Me bi teneka tanî, bi dewla me dikişa me bi teneka tanî mal. Erê wela. Û piştranî weke te gotî em dihatin haka me tenûra xwe dara min, me sewalê xwe doştibane, me germ kiribane ser tifikê, me meyan dibane. Em ê weke te gotî vê cem ê çin. Em ê bê dikem herin di xetre dî av bên berî dinya germ bê. Me çû di xetrek dû dî tanî. Em çûne werza. Wextê hinga şebeşa wa bane me kom dikirin, me yê tanîn, me diweşandin. A ev bû. Aywa. Ev bi Xwedê. Yadê te behsa dena kir, digo berê di bin dena de tiştin jî diçandin weke pîvaz ev tiştê wilo. Na me çwal me çwal dikir û me bi axa sor û çwal. Neqeba den û axa axa sor û me çwalê xwe dikir, me genim diçand. Genim Ca. diçand. Erê. Vê cep ser de nêt ket aha wilo. Ew ji bo yî çi bû wilo? Wilo menzera jî û cemidî. Erê di cemidî. Ah, me wilo. Me sibeha pê keyandina xwe dikir û me wekî dîtirê me avayî divexwar. Yanî hesrin divê ax li derdorê wê bê û çiwal bê Ah. û genim jî we di hundirê wê de Ah, ah, me diçand. genimê xwe jî dikire nav axa xwe de bê me'na û me li dora wê dipêça. Û me didirût. Û cêr çawa bû we cêr çawa dikir? Xwedê cêr jî me kêm kêm çêdikir ne den. Exlebe me den çêdikir. Exlebe we den bi kar tane. A. Cêr hûn destîkê wê hebûn keça. Me nikarîbû em çwal kin. Digo mast jî dikirine hundir wê denê de çawa bû mast? Bi xwedê mast me navê çiya teşta xwe me emê tişe av kin û emê tê de hêlin heta sibî. Û min çwalê xwe şil dikir di do, min dikirine bin de. Û me teşta xwe danî tişa av dikir, me mastê xwe dikir de tê de heta sibî cemidî. Me dikeya vê ca, me dixwar. Cemidî bû, berade nebûn kecan. A wilo bû. Dema goştê dermala we çilo dikir? Goştê dermala me çêlek bana, sewal bana, ê kirbana qelî, ê nekirbana qelî ew ê goştê xwe xwêkîn qinc. Û ew ê kine kîsekî de. Het. Ta ew ava wê na xwîna wê na kê were rift dibe. Nê dîsa xwê ke dîkine kine kîskî çapan de wê deyne ser tiştekî kursî jî nebû, tawle nebû, ser kevirekî, kevirekî wilo weke tu bêjî yeke bilokî ew wê hêlin. Her cara ku wê ji xwe re goştê xwe çêkin, ew ê limênin, piştî limandin wê qend şon ê kine teftîr, ew ê goştê xwe çêkin, ê kutilka bê wê koktilkê xwe jê hûr kin. Ha ev bû. Ya dê te me behsa goşt kir ji xwe te got goşt yanî wilo ziwa dikirin û dihilandin û tiştek pê nedihat. Erê xwê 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 dixwar keça. Dayikê me digotin digot hineka bi xavîtî jî dixwarin tiştek bi wan nedihat. Ê ne ku xwê xwariya vêca qetê got me çû tanî bê mena tem ku tilkê xwe çêkin dikine nav xwarinka xwe de fiilen me diraşte qeta me dicût me dixwar. Newa niha be newê bê wê ûrê we ê şêmlê pê kevin ê xwê xwariye xelas. Çi dice rastî mê tê de ku xwê kuştiya. Zû kin. Em dimeyzê niha dikine firêza de yan dikine beradê de ew bê xwê mana tu dixinê de heta ku pê têşin yanî nikarin xav bixwin. Berê çêtir bû keça. Berî ti carî nexweşî nebû. Me destê xwe em birçî dibûn em dihatin ji ber pez em dihatin ji çolê. Tiştek nebû. Em ê destê xwe kine hîz da. Em ê lepa kirûnî xwe derxin. Heke nanê sêlê bê, heke yê tenûrê bê, em ê pê xwin, em ê rabin hew hew me hew birçî dibûn heta êvarî. Êvarî heke em hatibana çi xwarin bû? Em ê xurmene xwe derxin, anî em ê dimisine xwe derxin, anî hingiv. Berî hingiv zehf bû keça em newke niha bû. Ha ha ev bû. Bi xwarina berê keça me kutilk bû. Teftîr bû, rûn bû, navê çiya mehîr bû, mîsk bû, savar bû eva ya berê. Weke niha perê te di bin te de, bi destê te de bin tê çê sûkê perê te nebin tê ji nêza mirî. Ev berê ji malê bû te dixwar. Ya dê dîsa em vegerine goşt. Yanî goşt te got yanî xwê dihişt got ew qa mekrubatî nakê her. Niha di nerîna te de yanî wexta bikine beradê de yan frêzerê de yanî bila xwê bikin yan bila bişon nû xwê bikin çawa yanî? Em bîn roja me ya îro de gelek dibêjin em nikarin yanî goşt xwê kin bikine beradê de yan frêzerê de. Erê gelek av pê dikeve xwîn pê dikeve keçan. Got te xwê kir av û xwîn. Ê ew nakê av û xwîn diçû. Dikirine kîs de ew kîs av xwê ne çû pûç dibû. Vêca ziwa dima ji wê xwê vêca mê çin ênin wela me direşte qeta me dixwar. Kesî nedigot ûrê min têşê kesî nedigot tê pêkevê. Behrek pîvaz bû sê behr goşt bûn keça. Ya dê ji xwe em niha îro mêvanê gundê Ebû Hicêr in. Yanî gundê Ebû Hicêr dema em bixwazin pirs kin çima gundê Ebû Hicêr yanî çima navê kevir Navê nake gotinê Ebû Hicêrê kevirî ev kevirê wê zehf in. Çend eşîrê wê ne? Xwedê di do ne tê de keça. Em in û Mala Şwêşin. Em tê Yanî emrê vî gundî di wilo li cem xwe heme ti ji me re bêje emrê vî gundî çend sal in yanî? Ê bi xwedê heme yê me min şêst kiriye. Ez nizam min şêst kiriye. Berê te 40 bê. A 40 bê min kiriye. Anî min tê de çêbûme zarok. Û min tê de mêr kiriye min keçikê xwe da. Em wilo emrê gund jî biçûk dikin ha. Ez tê de wilo ez bûme vê ce nizam. Belê. Heke piştî me re ji kalkê kalkê me jî sax bî. Te got sê eşîr di gund de ne. Hûn weke dayik yanî dewra we di vî gundî de çi bû yanî? Dewra me yanî ser çi? Karê we dikir, piştgiriya vî gundî. Ev gund yanî bi kevirê xwe gelekî yanî bi kevirê xwe xuyayî ye. Erê wela. Kevirê reş jî tê de ne, piraniyê kevirê reş in jî. Weke dayik yanî dewra we di vî gundî de çi bû? We çi kar tê de kir? Keda we di vî gundî de çi bû? Ê bi Xwedê niha min gote te keda me çi bû bi dest ka bû keça min, me pale hît kir. Me pûş dida hevdû bi xwe şê bû. Bi Xwedê di raste nebûn. Me gêret kir bi navê çi bi qantira cercerî. Me bi ebaya me dikişa me dikire xênî de keça sewêr re. Xwedê nîsk em ê gêrekîn bi qantira bi cercerî. Piştî me gêre kir me xilas kir wê dêrin. Piştî dêran em ê kişênin bi ebaya em ê kine xênî de. Dehro, pazdehro, tava heyv goder diket me çû dikişa. Me digot ji bo tiştin me venedin. Kahrebe nebû. Me ser tava heyvê. Ji xwe biro hey dest me nediket got me kişandibana em ser tava heyvî. Dinya me digot cem me da. Bi xwedê me kaya heywanê xwe danî ê çêlek bane ê sewal bane me danî. Lêkirina xaniya we behra we di lêkirina xaniya de hebû wexta xanî çêdikir. Xwedê xanî nebûn me dikire çolê. Anî me çal dikolan me dikire çolê me tişt davêtine ser me diseyand. Ya wexta we xanî lê dikir. Xanî her malekî xanîkî xwe çêdike. Xurfê xwe çêdikin, xaniyê xwe çêdikin. Behra we di vê lêkirina xaniya de hebû? Çawa yanî we çêdikir? Yanî me kerpîç dibirîn. Hewê yek heke zanîbane lê kirbane wê ê hostakê wê ji me re lêxî. Em ê seyênin. Em ê kevne tê de. Yê sewal bane yê malî bane. Yanî we kelpîç jî dibirî, we diseyand jî. Me kelpîç dibirî, bi xwedê û me diseyand û me lê dikir, me pûş danî me danî ser qehfê wê, me dar dikir û em diketine tê de qeça. Û hevalê zilam jî alî we nedikir? Belê wela hevalê zilam jî û hevalê pîrek. Hevalê jin û hevalê zilam hev dûr e Xwedê her du jî. Carna pîrek tenê bû. Ê got kesî wa neba noka zilamê a çûbana şixul ew na pîreka wî xweha wî ew cîranê wê wê ên arî wê kin wê çêkin. Belê. Wilo bû. Yanî hemî karê giran ser pişta we dayîka. Erê wela hemî ser pişta me dayîka bû. Û zarokê we wexta we zarok dayîn. We zarokê xwe çilo xwedî dikirin. Xwedê me çilo xwedî dikirin. Xwedê me şîr din û avê ji ne dera. Çolê bû. Erê wela. Hekek çiqa girî bane mê ên heke me dîsa qurtek şîr dabanê de mê kine destê pîrekê de go kar jê nehatibana a heta razî. Aha me wilo dikir. Yadê em pirseke dî bikin. Te behsa şîr kir, te got me şîr didan û me tavêtine wê derê. Niha di çanda me dayika de yanî weke dayikeke pêkhatiya ereb di çanda me dayikê kurd de digotin çê nabe yanî dayikek bê izna Zilamê xwe yanî zaroka cîrana şîr dê. Ev di çanda we de jî heye weke çanda pêkhatiya ereb. Xwedê berê jî digotin digo digo şîr nedin guneha ne bi çika zilamê wê bê. Ne bi kêfa zilamê wê bê digo guneha digo belkî dil bikevne hev di hevdû bênin. Digo belkî zilamê wê nakê yanî lê helal nekê bê zilamê xwe bidî. Xwedê hineka bi dizû dikir û hineka heşa digo na em nadim. Yanî di nerînê te de wilo guneha yanî ev ji ber. A digo guneha. Irf û edat in ev jî bes ji bo yanî resenkirina dînê îslamê. Yanî dînê îslamê de dibêjin çê nabe yanî divê bi ilmê her du kesê di malê de bê. A digo ser dînê îslamê jî heram e yanî guneha. Ser dînê îslamê. Ê vê ceb xwedê hineka Digo guneha û bigihîne hevdû ne kêfa zilamê min bê zina huneka wela dida. Yanî em karin bêjin ev ne yanî zilam hukum dike ev ji bo dînê îslamê. Helalkirina dînê îslamê. Geleka jê digo em şîr didin digihîne hevdû digo guneh skura me de ye. Yanî şerîeta dînê îslamê wilo nake. Rast e. Dibine xwişk û birayê hev. Erê. Hene niha me zarokê tiyê xwe Ew keçikê tiyê xwe min li ser kurê xwe şîr dan, bi xwedê wê jî heşt keç bûn, dan min ji wan neanî. Ez bûme dayika wan. Rast e. Ew jî bûne birayê wan me neanî. Belê. Ew yê goçikî nekê jî wellah gunah. Belê rast e. Ya dê zarokê xwe we çilo ev zarok mezin kirin. Dayikê we ekîde çîrok ji we re digotin. We jî ew çîrokê dayikê xwe zarokê xwe re digotin. Erê bi xwedê. Dikaribê çîrokekê Xwedê ji temaşevanan re jî bêjî. Êvara got ez bû dinya şev reş bû te dît karebe nebûn keçam. Wek em dirûniştin televîzyon nebûn. Em dirûniştîn keçikê min û lawkê min herdu. Bi xwedê me çîrok ji war digot. Me digot me digot navê çewê diz ênewa wê gur ênewa lawo. Gurê menco. Aha. Me digot lawo ew ê we bên. Erê. Vêca tirsahan dirazahan. Erê. Ê niha ji ku We xwe ji we xilas kir ji bo çîroka ji war nevêjin. Çîrokê we wê demê çi bûn yadê? Xwedê çîrokê me. Dev ji gurê menco berda. Em hemû bi tirs dirazahan yani. Xwedê çîrokê me Heme bi Xwedê ji bîra me jî çûne keça. Heme yeke biçûk jî were bîra te. Bi Xwedê me digot navê çiya Stêrka Zêra xweha heft bira bû. Zerka Zêra. Bi Xwedê me digote me digot Stêrka Zêra xweha heft bira bû. Bi Xwedê mana navê çiya heft birayê wê hebûn û tirkî tenê bû. Law got her heft bira bi kê tiştekî nedihatin. Got wê dişiyandin. Got ne wêrek bû. Got jinikê ceger bû dişiyandin. Go wê dişiyandin go wa diçû digo xweşî xwe her tu biraya te tî go na ne birayên tê wî tiştekî nayên eslî min dişiyêne. Go heme rokê yekî ji wa nakê wê nakê kira xanîkî da nav axurê hespa da wê veşart. Go saetekê dua karokê me go birayê ew lê geran. Go hûn çi digerin go em li xweha xwe digerin. Ku yekî ji wan yekî xitiyar derket got, Got çima hûn li xweha xwe digerin? Got Xwedê xweha min şevê dî bixefe bo em wê jiyan da mala filan kes û nehat. Got kuro hûn heft bira ne û xweha we ya tikî tenê hûn wê dişiyênin. Kuro va li cem filan kes a de kiriye kaxe navê çiye nav hespa da axurê hespa da. Xwedê wê veşartiye. Got na ne xelas. Xwedê got wê nakê derxê bidê me, ew xweha min ser hemû tiştî, ew xweha min hew derket, vêca em ku ne xwe heşa bi hûn bibine zilam. Menakê ew zilam e hûn her hûn her heft pîrek in. Min çîroka min ji we re xilas. Yanî çima digo yanî yekî newêrek bê heşa heşa hizûrê û heşayî kesê gol me bihsênin. Çima yanî digotin yekî newêrek bê pîrek e. Qey pîrek wilo qels bû yan jî kêm bû. Qey newêr bû. Ew xwişkek bû û ew heft bira bûn. Ew xweşek bû ser wa heft bira. Ay. Em ya dê em te gelek spas dikin. Ez jî silavê xwe dişênî. Weke gotî ji hevala re û ji dayîka re. Gelekî em weke gotî silavê xwe ji wa re dişiyênî û weke gotî bi xatirê wa Xwedê dîn û îmanê bidê wa welhemdullah. Ser çavê vîya dê. Em jî te spas dikin. Em dibê te her hebê û Xwedê Teala emrekî dirêj bidê te. Ehlen û sehlen. Merhaba ji te re. Ehla û sehla ser Çawa yî tu baş? Sax bê Rabbî. Sax ya we dibê. Wey tu sax bê gelek spas. Em karin navê te nas bikin? Maria. Ser çavê min. Tu ji vî gundî wala tu bûka gundî? Na wala ez bûka gundî me ez ne ji gund. Ji me kêfa me. Ser çavê min. Emrê te çiqas e? Dor 55 sal. Emrê dirêj bî inşallah. Em dikarin hinekî herin cem zaroktiya te. Te got ez ne ji vî gundî me. Zaroktiya te û têkiliya te û dayika te tu hinekî behs kê ji me re tu bênî ser ziman. Wala ez bi xwe ji gundî me kêfa me. Em diya me em deh keç bûn. Em şixulê me seê bi te'ba me bû bi distê me bû. Berê dema ku ez keçik tê bîra min. Em çûna weke gotî kerenga em çûna tolkê em çûna çola jî şixulê çola jî me dikir û pembû aşêv tiştê wilo jî me dikirin. Birayê me biçûktir bûn ji me. Em dihatin diya em me û diya xwe tev de kar dikir. Diya me dew dikeyan. Diya me me berê xwarina berê jî hemiya dista bû. Me ji malê çêdikir û me li malê dixwar. Ev bû. Dayika we û elman li vî karî û bi hevdû re yanî ev karê xwe dikir. A, diya me me di elman. Hesî me nebû. Birayê me biçûçik bûn, bavê me jî hafiz bû. A, me û diya xwe me tev de kar dikir û em tev de çola me xwe xwe dî dikir ser çola û em dihatine mal jî me tev de alîkarî dikir, me di mal de jî xwe dimeşand. Lîstikê we yê wê demê çi bûn? Xwedê em wextê em çûçik em çav tinkê dileyîstin, misterîh dileyîstin. Misterîh çi ye? Em misterîh me qehfik davêt me çêdikirin pey hev. Me bi bilingekî kulkulî me dixwat. Ew jêr dibêjin hoqê hinek dibêjin misterîh. Ê me em dê misterîh a em dileyîstin. A axleba em ev. Karibî behsa hoqê bikê yanî hin hene yanî bilingekî bû û girover bû ya çi bû ka Na na me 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 şeş çêdikirin şeş weke şeş malka bilingekî me çêdikirin qehfkekî xwe me tanî û me me ji yekê dibire yekê ji yekê dibire yek jê yanî ew na divê ser re tibqa vê zêt nexê tê de. A me me ser wê re diqevast ya got qehfkayê ketba wê ya got me gotiye ev na divê nekevî ew dixisirî. A ya got ne me ser re qevast ve me dikemilan. Heta me xilas kirin me digot va qaneke me qanke me li we. Lêstika me bû. Lêstikê we xweş bûn. Lêstikê heftika ê kaba. Heftika jî em dileyistin. Em heftika dileyistin wela em kaba em neleyistin bes em heftika dileyistin. Em kaçek çolê diçûne ber berxika. Berxikê me hebûn. Ber sewala bûn ber pez bûn. Diçûne. Pala girê me hebû, em çûne wê dê kaçik seîlef digihane hev, em heftika dileystin. A em ji xwe re me xanik çêdikirin. Me ji xwe re firaxkê heriyê çêdikirin. Wan sav me bû, em ji xwe re diwenisîn heta em dihatine mal, me heywanê xwe tanîne malê. Ha ev bû karê me. Weke keçikekê emrê te çiqas bû wexta te li derveyî malê dimayî êvara, lîstikê we êvara hebûn nebûn? Wexta hûn êvara derdiketin carna te got em çav girtîn kê dileyîstin. Yanî di wê demê de dayika we yanî niha dema îro de tu bikê nekê yanî dibêjin bila li derve nemîne. Di wê demê de çawa bû yanî zor û zehmetî hebûn nebûn heta we lîstika xwe êvara jî we diqedand? Xwedê em dileyîstin em kaçik belkî deh pazdeh kaçik em dileyîstin heta belkî saet dozdeh yekê bi şev. Çav girtî dileyîstin bênderê pûç hebûn li bêndera em çûn me me yekê xwe di nav de diveşart me vayî di xwe hemid kira berawa de me xwe diveşart. Tiştek eybî nebû berê. Adî bû em me be heta çi wextî em kaçik tev de digihan hev yek ê bakê yekê em ê çin. Mesela me îro xaniyê yekî lê kiribana em berê me ax dikira xaniya ne weke niha bûn me deh rêz 15 rêz ax. Piştî ku em mezin bûn her heft heşt keçik deh keçik em ê xwe kine yek em ê bi teneka axê kine binê wî xanî em dimane heta berê sibeha. Bê pere yanî. Na bê a alîkarî feza em çûne bi hev feza a em feza îşev xanê me xanî lê kiriba ê me bû ê te bû ê cîrana te bû em keçik 20 keçik deh keçik 15 keçik me alî hev dikir. Me bi teneka ax dikirî kesî nedigot hûn kû mane kesî nedigot eyb e tiştek nebû. Malê cîrana û malê yekî û em hemû hevalê hebûn gund xweş bûn berê dinya xweş bû ava bû niha dinya nexweş e wela. Çilo nexweş? Dinya niha keça derê hemînê sed şexalî wê wê bê wela aha keça filan kesê di şev û roj devera keça te jin e li devera wê wilo bêj berê em dev em meztir bûn çima em diman em dileyîstin me çû alî cîranê xwe dikir em çûne çola kerenga em çûne tolkê em çûne eşêfe em çûne çola em nedihatin em me mal nedît. Em ê xwin mêyên wî diya me sibeha. Aha ka ji xew min rabûbûn diya berê xwarina berê beroşek nîskî me çêdikir. Em ê xwin û em ê çin leyîzin. Haka wextê min çûçik. Û dema mezin jî min çûne çola, çûne kerenga, em çûne dankî min çûne kerenga, dankî min çûne toxilkê me tanî. Em çola bûn yanî mal nediman. Hewka niha bû. Di malê de wexta hûn dihatine malê we sebra xwe biçitanî, we roja xwe û şeva xwe çilo derbas dikir. Te got yanî me gelek kar li derve jî dikir û me alîkarî jî dikir û di malê de jî. Di malê de yanî tensîqa te yanî di navbera te û dayika te û her neh xwehê te de. We çilo roja xwe bi rê ve dibêr, proja we çi bû? Çîrok bûn, stran bûn. Yanî we xwe bi çi mijûl dikir? Di wê demê de dibêjim kehrebe jî yanî tu gihayî kehrebê, kehrebe jî Ez giham kehrebe wextekî tê nayê bîram kehrebe ne bes tê bîram kehrebe hat. Xwedê em gelek bûn weke dawetê bû li cem me. Em ga xwehê hev bûn û diya me jî me re bû. Xwedê em bi ro pê dest bêjim em teebîn em dişixulîn. Em çola bûn em me karê xwe dikir me xwe xwe dî dikir ser. Û bi şev jî bi Xwedê a pîrka min rehma Xwedê lê bê li mirî te bê çîrok ji me re digotin. Çîrokê belê digotin carna em xwe nedihisan gomî her yekê dixew ve çûn li ber lampa xwe. A çîrok digotin ê belê. Neqiş di ber re çê dikirin? Xwedê ê min min çê nedikirin bes xwehayê min î mezin çê dikirin. A neqiş çê dikirin. Ber lampa bûn û ten tene çê dikirin evê hayî bi sîxika û bi derziyê neqiş çê dikirin. A û Xwedê nize xwe ê min dema me berê xweş bû me xweşî diçû. Em xwe nedihisan. Niha bêhtir ê min li me em acizî heye em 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 aciz dibin di mal de. Berê xweş bû. Em şixulîn biro pê de em teebîn biro em şixulî mala xwe me dikir. Piştî tu hatî vî gundî yanî çanda vî gundî weke tu bûyî dayik di vî gundî de û li wir jî li Mikêfa jî Tu bi her nehxweyê xwe û dayika xwe re jî te jiyaneke baş yanî te qedand. Piştî tu hatî vê derê karê vê derê guhertin di karê te yê vir de yanî zehmetî çi qal vir hebûn û li wê derê jî te got ev tiştê me bi kêfxweşî bû yanî û tu dibêjê yanî li vê derê her tişt zehmet e yanî. Dikaribî hinekî behsa zor û zehmetiyê vir bikê weke dayik û çi karî dikin rojana, we zarokê xwe bi çi rihî mezin kirine, dikaribî hinekî ji me re bênî ser ziman. Xwedê heval ez hatime vir jî ewelê wê dîsa weke nefsa yanî mala xwe min kar dikir min li vir jî dikir. Xwedê me ev xanî ava kirin min piştiyê pûç danî. Min serê banê xwe seê piştiyê serê xwe min pûç dikirin. Û dîsa carna ez û jintiyê xwe wan çûne çola jî me zarokê xwe me ta me ji wan re kar dikir. Em çûne aşêfê, em çûne pambûa me tanî. Û mala xwe vebûn, sewalkê me hebû. Me sewalkê xwe em çûne ber sewalê xwe. Bi xwedê me daşa zarokê xwe li milê xwe dikirin em çûne ber neh deh sewalê me bûn em çûne ber. A em û zilamê xwe bûn. Bi xwedê me zarokê xwe seî bi teebê xwe dî kirin. Heta îro jî em zarokê xwe bi teebê xwe dî dikin. Em zarokê xwe Keda destê xwe ye. Keda te destê me ye. Em teebin û em tên. Bi xwedê min û zilamê xwe kelpêş dibirîn. Bi xwedê min û zilamê xwe me kadînê xwe lê dikirin. Xwedê min û wî me xanî pûşt kir û min û wî na min serê min stil min herî dadigirt bi stila min taniya ku ez me vekir be xort na cîran na me tev de disayan. Xwedê hêtek me me tev de disayan min û wî distê me pev re bû. Û serê bankî me me tev de lê dikir. Heme mûlo pev re bû. Distê me pev re bû. Yanî guhertina di min kêfa û vir de ferqek li cem te çêbû yanî te got me bi teneke ax dibir me di binê xaniya de rast dikir. Li vê derê kesî yanî destê xwe avête karekî ji bo wî wa tewî ji bo wî we kar bikê te got jintiya min jî di gund de û yanî ew rihê wê derê di vir de jî zindî we hişt yan jî. Hebû ewel hebû ne weke va salê niha ve her sê çar sal ewil hebû. Ewil got me şixulek kiribana min û jintiyê xwe dişê xwe xeswa min rehme Xwedê lê bê me êka me alî hev dikir alî me dikirin em dihatine bi hev ve. Ez ne li mal ba me jintiyê min dihatin xaniyê min ba cilê min ba zarokê min ba xwedî dikirin. Em berê ji berê ve ev gund jî ez hatim alîkariya we bi hev re hebû. Ez hatim ez kurmanc bûm ez hatime nav ereba gund eslê xwe cibûrî na ê ku mal xezûra min ereb in bes adetê wa hemî kurmanc in nav kurmanca de ne jintiyê min sihê kurmanc in xwedê em û ereba bi rihekî bûn û em û kurmanca jî bi rihekî bûn kurmancê ê eslî mala dorika mala şêş bûn hemî çûne Alemanya em tenê mane em dîsa bi hev re ne em tifaq in û em bi hev re ne yanî ti çîk me jev nedîtiye ji xweşiyê pê be. Stranê wey wê demê çi bûn? Xwedê stranê me min çûna daweta me stran digotin lê wela me ji bîr kirine. Em nema dibêjin û niha nema distrên. Wextê hê dema em keçik bûn me distrandin. Wextê em gihane zilamê xwe me nema strand. Niha straneke me nabêjin. Wela ez nizam bêjim. Hema tiştê were bîr hat. Straneke ne ya daweta jî bê yeka wa zarokê te em jî kêfxweş dibin tu ji me re stranekê bêjî. Welatê me Kurdistan e, cihê xweş mêr û şêran e, mêrekî bi sed mêran e. Kurdê şîmal bîran e, Kurdê şîmal bîran e, welatê me Kurdistan e. Rojek ji ve rojê înê Apo rabû dê xwînê sê denga dikê qêrînê welatê me Kurdistan. Po rabû dayîna kir dengê xwe li şebê xwe kir cilê herbê lê xwe kir welatê me Kurdistan. Wey tu her hebî Rebî ev strana te gotî hem Moral jî bû hem ji bo yanî tu dilê zarokê xwe pê nahêlê wele ji bo xatirê me bê jî em weke Stenbolî kê ji xwe re dibînin. Ji xwe re jî dibêjim sihê jê dikim ez stran cem min e û ji bo xatirê wan got bes min negotiye tu cara. Dest û dilê te sax bê Rebî. Ev strana te gotî ji xwe ji bo her çar parçe em jî diyarî dikin ji her çar parçeyê Kurdistanê re û kesê ku li me jî guhdar bike. Te got te got gundê di vir de yanî hemû cibûran e û pêkhatiyê ereb di vî gundî de ne. Yanî rojekê diketî wê ferqê de di navbera te wa de ferqîtî heye. Te dî di roja me ya îro de em hemî destek in yanî em hemî mukewin di hundirûyê yanî yek cihî de em bi hevdû re jiyan dikin û bi aramî jî em jiyan dikin. Diketî wê ferqê de rojekê tu jineke kurdî yan jî jineke cibûra yê ereb di vî gundî de. Te ew tu ji bo yî xwe Li halê xwe te xwe veqetan ji wê dayikê yan jî te got ez kurd im ew ereb e ev tiştê wilo bi wer çêbûn yanî? Na hevalê mer çê nebûn ebed. Ereb ev erebê vir jî gelek jî têm cibûra ne jî. Kuramê xwe kirine em wa weke du xweha ne û ji xwe ê xeyî min jî hene kurman ji nav wa de em tev de ebed tifaqa me yek e û em bi hev re mebsût in û me tişt rokê dilê hev nehiştiye û rokê ne min gotiye hûn ereb in ne wa gotiye tu kurmanc î. Na ev tişt cem me çê nebû. Ferqî nîne cem me gelekî bi tifaq in bi hev re. Em bêm kurmanc in dibê Hemid bê em jî kurmanc in. Ew ereb in esl jî xwe eslê wan winda nabê zarokê min bi xwe dibê eslê me ereb e min winda nakin. Ew ereb in. Em dizanê çawa em jî dibêjin weke dayîk, dayîk çim û kewin bê dayîk dimîne. Dayîk e. Keç jî li ku derê bê keç e. Yanî em weke cinsê jin, weke xulikariya ku jinê afirandî û hatiye roja me ya îro zarok xwedî kirine, hem jî mal bi rê ve biriye, karê çolê kiriye, stran gotine, çîrok gotine. Ev hemî divegerihê dayîk. Yanî em ne di wê ferqê de ne, dayîk kurd bê wele ereb bê wele çi bê, yanî dayîk dimînê. Tu ji bo dayîka çi dibêjî? Dayîkê got li me guhdar bikin, dayîkê got Îro li ber televîzyonê li mû te temaşe dikin, ew dayik ji bo a dayika çi dibêje yanî? Ez silavê xwe li hemû dikim û ez dibêjime hemû em hemû dayik in û em hemû xwe in, bi kurmanc bin ereb bin tev de tifaqa me ber yek bê û em tev de bi tifaq in. Û ez silava li hemû dikim. Ez dixwazim hemû weke te gotî adet û teqalîdê xwe berê winda nekin. Û berê wela me dîtiye em niha îro bê me nediye wela me berê diye bê berê em ser çi eyşî bûn û niha em ser çi eyşî ne. Dema berê xweştir ji ya îro bû. Û çi dayikeke hebê û çi jineke hebê ez silava li wan dikim. Ez dixwazim weke te gotî çaye xwe winda nekin û adetê xwe winda nekin û ez silava li hemû wan dikim û hûn jî ser çavê me hatin. Gelek spas, em jî te spas dikin, em dibêjin te her hebin. Merhaba ji te re. Serçava. Çawa tu baş î? Baş sağ ol tişt az bî. Em karin navê te nas bikin? Navê Muydad Silêman Xilêf. Serçavê me. Ez keça vî gundî me. Tu li vî gundî çêbû? Ez vî gundî çêbûme û min li vê dê jî. Çekî maykê wilo mêl bike. Û min li vê dê jî mêr kiriye. Çend zarokê te hene? Sê kurik in û du keçik in. Xwedê emrê we dirêj bike. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Û hevjînê min kuramê min e. Kuramê min e. Û ez çi bêjim te yanî me kar bi hev re kiriye. Û heta em gihane vê merheleya niha. Tu çûyî medresê? Ez çûme medresê a. Heta sefê çend e? Heta sefê hefta. Min xwendiye sefê hefta, min zarokê xwe jî xistine medreseyê de. A. Û weke gotî xwendina min heye elhemdullah. A. Zarokê te ji xwe hemî li cem te ne niha te zewicandine? A min zewicandine. A min keçik di keçik zewicandine. Min xortek jî zewicandiye. Sax bê Xwedê ji te razî bê xêr. Wekî tirê me ji xwe me di vî gundî de pir jî kir yanî gund yanî pêkhatiya ereb jî hene û pêkhatiya kurd jî di vî gundî de hene. Em karin pirs bikin yanî heta çiqasî tu û dayikê di vî gundî de yanî ûn bi hevdû re çawa ne têkiliyê we bi hevdû re jiyan kirin weka ziman yanî zimanê hemî dayikê me ê pêkhatiya ereb qulib diye kurdî. Ê we jî heta çiqasî bi we re hûn alîkar bûn heta ê wa jî qulib te kurdî û hûn jî heta çiqasî alîkar bûn bi we re heta tu qulibê erebî. Ev xwe fereqa me di vî gundî de kurd û ereb jev nînin. Em gelkî dost in. Em gelkî hiş hev dikin. Em ser hev nadin. Em çi bi eza re bi hev re ne, em bi kêfê re bi hev re ne. Yanî weke gotî misaedek bê yanî em çin arî hev dikin. Yanî zimanê me çilo bi rastî em yanî di malbatê xwe ve em ereb in. Bes ê me kurd û vê dê em xwe bi rastî dihesibîn yek. Em xwe dihesibîn yek. Em bi hev re kar dikin yanî bi tengayî û bi ferahî em bi hev re ne. Bi yek rihî û ciyan dikin. Ebeden. Yanî ew pirsgirêkê berê dema berê ev kurd ev ereb e ew tiştê wilo Nîne cem e ew me ji nîne. holê re kirine. Erê ew cem e nîne ferqî cem e nîne. Aha. Rastî em jî kêfxweş in yanî wilo em dibînin li gorî irf û edata û li gorî mukewinata Yanî hemû dayikê me bi hevdû re dest tekin, em çine kîja gundî jî em kêfxweş dibin yanî. Elhemdulillah me bi hev re ne. Ji bo yê karê çolê te çi karê çolê kiriya? Wela ez keçik bûna xwe de çima eşîfa pembû. Çima pembû. A me me kir diya me digirt pembû bavê me digirtin ji me re diçûwa sê çiwa digirtin. Elhemdulillah em heşt keçik in em sê kurik in. A digirt û me elbatê me feqîr bûn. Yanî weke bêjê pezê we hebû bes ne ew pezê gelek bû bi rastî. Me çû ji derve jî me bi ware arîwa dikir. Ke em derdiketên em û dê û bavê xwe na wela bavê me li malê xwarin ji me re çêdikir tanî dê dêka me na wela me me re bû. Weke bêjê şawîşek ser serê me bû. A me bi rê dixist. A. Were alîkar. A a belê. Yanî wexta hûn çûne pembû te anî ser ziman weke malbatî hûn çûne kona wela weke Na na na. karmenda Em diçûn me ê gund bûn. Em derva gelkî dûr neçûne ê nêzîk nêzîk em çûn em dihatin malê êvarî. Me xwarina me bavê me çêdikir danî ji me re. Bavik xwarin çêdikir û dayikê A misaede me dikir. A. Wekî tirê niha ji bo karê çandinê ji xeynî pembû. Yanî rojane em dibînin yanî şert û mercê vê fetrê yanî vê demê weke dayikeke di rojava de bî û bazar hinekî yanî carna. Destek nadê me. Erê. We di mala xwe de çi hazirtî kiriye çandinî yan jî ji bo peydeviyê demsalê û çilo jiyana xwe birêve dibin di malê de yanî? Xwe em çi bêjime te heval wallah em niha îro bexçê me heye. Bexçê me heye ez mala xwe de bi rastî hemû tiştî diçênim. Yanî çi şînkeyê hebê em bi rastî em bê paqijtir jê derve ye. Em di mala xwe de diçênin em ji jê mistefîd in. Weka bêjê tir hebê em mireba xwe diho mireba xwe ji tirhê xwe çêkir. Îro hejîrê min hene ez ê jê xwim û jê jî çêkim. Weka gotî dilê min herê baxek bixwe ji bexçê xwe jêkim çim ez ê çim ji derve ênim. Yanî ev jî kê ji bo iqtîsada malê jî û hem ji bo paqijiya malê û hemû tiştî yanî em tê de bexçê xwe de kar dikin. Yanî tiştê ji malê bê A xweştir e a xweştir e a. Em mezên tiştin ev çarka ser serê te jî herf pê ve ne. Yanî te ev karê wilo ji te kiriye yanî karê çarka û herka û tiştê wilo. Dikarî bê ji me re bênê ser ziman û tiştin ji xwe di kêleka te de ne jî. Ev niha jî min çarik çê dikirin. Ez karibim maykê bigirim ji dest te û hema tu bêje yanî. Min çarik çê dikirin, me herka. Em kurmanc kurdî, zimanê kurdî em dê çe yazma, yazma. Û ev jî kê neqşin, ne ê min in, rastî ê ji nama min in, ew tê de kar kirina. Wê çêkiriye, keda wê ye heme. Ah. Ev çi ne ev neqş çi ne ser ve? Suret suret in. Têda weka gotî weka bê dîkor e ji ma çê dikirin. Weka şêrek Şêr a şêr a. Dikin weka menzara dîkor ji bo xweşikbûna Ev jî berîk in. Berîk in ji bo eşyayê xwe bixine tê firaxê xwe bixine tê de. Min. Ev neqşê ji xwe ser çarka te jî hinekî behs jî kê ji me re û ew tiştê di kêleka te de jî va ji xwe me dîtin dikaribê hinekî ji me re behs ke yanî ev çi ne û ji bo yî çi çêbûne û di kîja salê de ev hatine neqişandin. Ez çarka bi ji me tem çê dikir. Em weka gotî hem nexşa wê zîneta jinê bû. Zîneta jinê bû. Miherkê morîkê wê tiştê wê ne. Bes ev kar ne karê min e. A karê jina ma min e. Destê wê saxtir bî. Saxtir. Weka gotî ji xwe çê dikirin Berê ji xwe odê xwe re çêdikirin, dikirin weke hem folklor bû, hem zîneta xênî bû, menzera xênî pê derdiket, eşyayê xwe dixistine tê de, tiştê xwe îhtiyacê xwe dixistine tê de, a tiştê xwe dixistine tê de, zîneta xênî bû. A weke perdekê yanî. Em dibêjin wa perde. A. Tiştine dî jî ez dibêjim hene ji xênî. Yanî ez dibêm ev jî perdeya an ya ser terebêzaya. Weke wê belgeh e. An belîka weke tu bêjî belgeh a. Ev na ew keda wê ya heme. Ya ji nama min e. Ev jî tetrîz e yanî. A şiklê gulê ya. Tetrîs çêkiriye. A tetrîs a. Destê wê sax bê. Dibê belgeh jî hem jî dibê ya ser tawlê jî yanî. Ev jî hepiriya wê morî kirina, wê çêkirina, hedawiya ser destê xwe çêkiriya. Hepiriya wek gotî em hemû zanin hepirî îro, hepiriya nas dikin. Belê. Û ev jî kê çarika, ew jî keda destê wê ya. Ev çê dikin û pişe li çarikê dikin. Ah. Ev başqe ya, ev ne pê ve didirûn. Ew torbe jî li cem te ye. Torbe jî ah, torbe jî kê ew torbê xwe ji bo ihtiyacê xwe dixistine tê de, tiştê xwe dixistine tê de. Çûbane deverekê. Ah, tiştê xwe bi xwe re dibire. Tûrê nane hem tûrê. Ah, ah, ah. Daleqandin tê tiştê min dîtine gehamê de tiştê xwe cilê xwe dixistine tê de daleqandin. Belê belê. Destê saxbê. Saxtir e. Her û her yanî destê dayikê me timî yanî zindî bimînin û keda wa jî timî bi avê de neçê. İnşallah. Em dîsa mayk bidine te ji bo dayikê ku li me temaşe bike Ji bo ê ku temenê te te bibînin û te çarika çê dikê û hem jî karê çolê jî hem jî li vê derê yanî jiyana xwe û di gundekî ji her du pêkhatiya bi hevdû re bi aramî jiyan dikin. Li gorî sîstema netewa demokratîk bi hevdû re aram jiyan dikin û em jî kêfxweş in. Tu ji bo her kesê ku li me Guhdar bike, temaşevana tu çi dibêjî? Ez silavê xwe digihênime Awişî Serok Apo. Û silav û rêz ji we re jî kê û ji ê ku hemû jî li me dibînin û gotî hûn ser çave hatin ji wê dî heta vê dî. Em kêfxweş bûn weke gotî bi we re jî. Gelek spas em jî kêfxweş bûn û hûn her û her hebin û timî aramî di her cihê ku hemî dayik hemû mukewinata ve tê de jiyan dikin. Em serkeftinê ji wan dixwazin em dibêjin her û her hemû rojê we bi ronahî bin û gelek Sax bî, sax bin, ser çava hatin hevalo. Belê temaşevanê hêja û delal em li îro li gundê Ebû Hicêr gihane dawiya xeleka xwe. Bes li gundekî dî tirê heta em car dî herin cem dayikê xwe em ê car dî li pêşberî temaşevana bin. Niha jî em ê xatirê xwe ji we bixwazin bi xatirê we.